Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we temama bê û li kur dibin bibin ger di nava welat ger jî ji dervê welat em dibêjine we hemiya Xudayê Teala ji we razî bê selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we bê. Belê em ji bernama Fiqh û Jiyan li ser ekrana Rehber TV bi zindî dîsa mêvanê we ne li huzûra we ne û mêvanê min Seyda Mele Enwer e ew jî hazir e. Ser navê we hemiya ez ji Seyda re dibêjim Seyda hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Xêra Xwedê li we be ser çavna Hûn baş in ser inşallah. Elhamdülillah Xwedê ji Ser çava hatin Xwedê ji we razî bê. Belê temaşevanê hêja weke her car em bernama xwe Bi mesela Xezzeyê, bi mesela Filistîn û Mescid el Eqsa vedikin. Me ji we re soz dabû, me gotibû em ti cara xwe naelmêne ku em bêjin ev mesela hanêkê bibê meselekekî tebîî, em naelmine bi wî şeklî. Her wextî mesela Xezzeyê, mesela Filistîn, qetlîam û wehşeta ku li ser van birayê me tê kirin, di rojeva me de ye û di dilê me de şewata wê weke roja ewil e. Lewra qetlîam didomê, lewra herb didomê, wehşet û kuştinayiyê siyonîsta didomin. Ji ber wî qasî em ê dîsa bernama xwe bi mesela Xezzeyê vekin û ka em ji Seyda bipirsin, di vê manê de Seyda çend xeberdana ji me re wê çi bêje înşallah teala Seyda kerem kin ez xulam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam dibê welew emrê dinyayê rokî bimîne. Xwedê Teala qiyametê ranake wê wê royê dirêj bike heta ku misilman întîqama xwe ji Yehûdiya bistînin. Yanê ew zilma ku Yehûdiya pirî zêde bibe ew ê Xwedê Teala misilmana misaletî ser Yehûdiya bike, ew ê Yehûdiya bikujin, ew ê Yehûdî birevin, ew ê di Qudsê de xwe di pişt û dar û kevira de veşêrin, dar û kevir li wan sitarî nakin, dar û kevir dibên ya misilmano yaxud ya Ebdullahî teale xelfî Yehûdîyin feqtulhû. Tu were di pişt min de Yehûdîkî heye were wî bikuje. Yanê ev roj miheqeq e ji Yûsif Qeredawî dipirsin dibê ev hedîs sehîh e dibê hedîs sehîh e. Sehîha Buxarî û Mislimê de heye û îcar jê dipirsin dibê ew ê bera dar û kevir bi zimanê xwe xeber din ya xwe mecazî ye. Dibê dibe ku mecazî be jî yanê mesela dar û kevir em dibêjin dar û deviya wan istir nekin. Û dibe ku heqîqî be jî Xwedê Teala ziman bike devê mesela dara kevira bêjin ya Misliman were va Yehûdî kî di pişta min de ye werin wî bikujin. Ev zilma Yehûdiya ana ku pir zêde bîye di tarîxa dinyayê de zulmkî awa zêde nebîye. Binêre reîsê Amerîka çiye li Siûdî Erebistan trilyonkî dolar ji wan stendiye. Ça Qetarê binê çiqa ji wan bistîne ji Birleşik Ereb Emirliklerî çiqa bistîne û di ser de jî dibêje em ê Xezzayê bikin parkî ji Amerîka re. Yanê Xweda Seyda efwen ez xulamê we me min dibêm qusûrê nemeyzênin. Ev halê Trump weke ku we kerem kir zemanê berê axa hebûn Seyda. Belê. Axa hebûn îce li gunda mesela hinga ku rezê wana dihata wextê xwarinê weya erdê xwe dihildan têxistine bêndera de û berî ku genimê xwe zadê xwe hildin evan axayê ku gundê ku dibin hemiyeta wana kê de bû bi zulmê xulamê xwe dişiyan newa gunda bênderê xwe nedihildan heta ku wî behra xwe li gor dilê xwe jê hildabana rezê xwe bi dizî diketine diziya rezê xwe de yanî heta ku axa nehatana xulamî wî tiştê xwe re nehildana ji tiştê ku ji wan re lazim bana tirhê rezê xwe nedixwarin. Subhanallah yanî îro Trump. Wê axatiyê li ser alema Îslamê dike, dewlet bi dewlet digere weke ku we kerem kirî û xas ewka xwe dike lo yanî wê cirma xwe bi navê ticaretê ji wa distînê efwen seyda îca evana Aslında didê nîşandan ku alema Îslamê ji hevketina wana çiqa wa rezîl dike. Yanî ku vêga mesela em bêjin Musulman yê bi hev re bana, yê quwet bana, wê bi heybet bana, wê bi izzet bana. Kafirekî weke Trumpî teredînî ku em bêjin îro tiştekî dibêje roja dî tiştekî dibêjê. Yanî wê ev axatî li ser coğrafya Îslamê bi vî şeklî wê kirbûna. Ev ne zilleteke mezin a. Ev zillet e, ev jî elametê ku mesela yekî bîna Trump, yekî wisa teredînî, yekî bîna safkî û xaytkî û miseletî ser alema Îslam bîye û mesela pere ji wan distîne û ji wan re jî şûnda ku pere didinê ku bêjin wela mesela Filistîn gune ne, sebî tên kuştin, pîrek tên kuştin, sêfîl tên kuştin, însanê ehlê xestexana tên kuştin, ehlê mekteba tên kuştin. Qene vî tiştî ser wan rakin di qarşî wî perey de vî sozî jê bistendana dibû. Hiç dengê xwe nakin. Dengê xwe nakin ev ya elametê ku Xwedê Teala son netîca wan aniye. Seyda aslında ez xulam ez xebera we qut dikim min divê hûn min efû bikin. Yanî bi rastî aslında zanî wî pereyê ji bo çi ji wa distînê. Dibê ku hûn bixwazin hûn bidomin dewleta xwe li ser serê dewleta xwe bimînin hûn weke Xezzeyê lê ne hûn weke Filistîn lê ne hûn gerek hûn vî pereyê bidine min. Aslında ew pere ji bo wê ya ne ji bo Filistîn didin seyda. Yanî dibê ku ne min ez ê we weke Filistîn bikim, ez ê weke Xezzeyê li we bikim. Eger hûn bixwazin ez we muhafaza bikim, yanî hûn ji zulma min bixwazin, hûn emîn bibin, gerek e hûn ê ewka xwe bidin. Dedî cirma xwe bidin, cirm wa cirm dike vêga ha. Bi navê ticaretê wa cirm dike, ew jî mecbûr in didin û wiha bû şeklî alema Îslamê jî Îcar Xweda Eze ve Celle vê zulmê dibîne. Xwedê Teala mesela alema Îslamê Xweda dibê welillahil izzetu welî resûlî welîl mu'minîne. İzzet ya Xweda ye, ya Resûlê Xweda ye, ya mumina ye. Ana me'elesef zillet biye ji mumina re. Biye zillet ji wan re. Îcar Xweda vê zilletê dibîne, Xwedê Teala cezayê vê zilletê ji Îsraîl û ji Amerîka û ji Îngîltere û ji Fransa û ji Almanya ji tevayê bistîne. Ana mesela Fransa, Fransa mesela hinkî wijdanî qebûl nake dibê wela Îsraîl gere li Xezayê nexe li van sêfîla nexe. Bere bere endî wijdanê kafira qebûl nake ku mesela ev yanê rojê bi 50 heba bi 100 heba sêfîla dikuje, sebiya dikuje, pîreka dikuje, mesela însanê berî dikuje. Indî li nexweşa kafira jî tê îja ka Xwedê çawa bike. Xwedê Teala av xêr bike. Hêviya me ji Xwedê heye. Amîn ya Xwedê Teala rokî zûtir wê rojê bîne ku xwe bikin piştî kevira û dara û dar û kevir li wan şîkayetê bikin. Erê walla Seyda ez dibê ku ewana ew izzet gava Müslüman xwe bi Îslamê bigirin vegerin esl û esasê xwe ne wisa Seyda ew emrê ku Xweda ya emir kiriye ku wa emra bi cî bînin ser wehdetê yekîtiyê û xwedîtiya li dînê xwe Înşî belkî hingî ev ev siyonîst wene wî halî. Binê re ji Yemenê ji Yemenê feqîrtir heye. Ji Yemenê perîşantir heye ana birçîne feqîrên li kuçan e. Yemenê li Amerîka xist û elhemdulillah di teyarê wî bi 150 milyar dolar di behrê de hunda bûn û Xwedê Teala zeferê dayê kê ana Amerîka çû bi Yemenê re li hev hat Yemenê got ez ji bo Îsraîl Bi te re li hev nayê. Mesela ateşkesê kir lakin bi İsrail re jî ew nekir Xwedê Teala binêre îbret olarak Siûdî Erebistan xweyê vê zengîniyê vê koletiyê ji Amerîka re dike û Yemen xweyê vê feqîriyê elhemdulillah li qarşî Amerîka zaferê de ye. Ez xulam li ser xetê ji Wanê mêvanekî me li benda me ye. Alo. Efendim. Bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Canım baş e. Xwedê ji we razî be xwam. Rehmet li dê û bavê we kerem kin. Şey ben hangi şeylerle görüşüyorum? Ee, siz sorunuzu sorun. Biz sorunuzu Seyda'ya inşallah söyleyeceğiz zaten. Seyda da dinliyor sizi. Seyda pırçareki mi heye? Kerem kin. Seyda ben. Sorunuzu Seyda'ya inşallah söyleyeceğim ben. Dengê televizyona xwe kêm kin û ku nizanibin bi Kurdî bi Kurdî xeber din. Seyda. Kerem kin. Mesela duruma min zalamê min xweş ne zalamê min haş min namîne. Heş zarokê min hene. Wan nav te xweyê wan sahîb çixmîş nabe. Tu hizîra zarokê min tune, hizîra mala min tune. Belê. Dengê dengê we hinekî xira dibe belê kerem kin dewam kin. Ka Kanê mesela ez çem kem ez çi bêjim vanê hemene anê tuce xwe li wan nakete xwe. Wan nake xwe seyda mesela tu miqamê manî manevî tu miqamê destekê nade te wan eğîtîma wan nade te wan. Serekî şer dike, qêrê dike, hizûrê nade te me, aîla wê jî destekî nade te me. Vêca em zor dirûmê de ne. Zarokê min hesiz in. Zarokê min jî nexweş in, nesaqiya wan jî heye. Ez sürekî xestexanê me xestê jî tu destekî nade te me, yardimê nade te me. Wan nabe te xestê me, te heqê îlacê wan nade, wan sahîb çixmîş nabe. Yani ez çam ke me te çûş min re çi rê dibî. Ka em ê seyda pirsin bila seyda cewaba wê wê bidê. Baş e? Mîn xatirê we ehî. Xêr û silamet bin emanetê xwe re. Xwedê ji we razî be inşallah. Xwedê ji we jî razî be ser çavê min bi xêr û bi silamet bin. Seyda ev temaşevana me weke ku we jî guhdarî kir. Belê em em telefona xwe dî jî hildin ji Diyarbekir li benda me ya. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Seydayê me çawa ne baş selamet Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne baş in? Elhamdülillah destê we rabin ser saxî û rehetiya we dixwazin hêviya dua dikin. Seydayê me pirsek min ji we hebû. Kerem kin. Ev divê heqê vî hawî de însan rehmet bike û dibêjin her êvarê îna ji wan re şîvê derxin, xwarinê derxin. Belê. Em hîkmeta vî tiştî meraq dikin. Yanî tişkî were heye di kitêbê de yanî het ya da edetê bav û kalayî divên êvarê îna ji wan re xwarinê şîvê derxin. Em hîkmeta vî tiştî meraq dikin. Ka em pirsin, ka em pirsin Seyda inşallah. Destê we re mîsim emanetê Xuda bin bimînin di xweşiyê de inşallah. Ser çava hûn jî mêne xweşiyê rû de û di xêrê de Xwedê ji we razî bê. Seyda temaşevanê me got Ku heft heşt zarokê min heye û zilamê min xwedîtiyê li me nake û ser zarokê min nasekinê û surekî bi hev me re pev diçê. Seyda çi tewsiye dike ji bo zilamekî wisa? Yani Wala ancak em ji wan re dua bikin. Xwedê Teala Îslamê wê îslah bike. Xwedê Teala şefqeta zarokî bike qelbî wî. Xwedê Teala wê hişkayê jê def bike. Amîn. Mesela heşt heb zarokî wî û mesela bê Nefeqe û bê mesela baxiş û bê ew Xwedê Teala îslah bike lê mesela. Bavîtî seyda bavîtî ne ew e ku zarokê mirov çêbibin û û mirova berdê skaka û newsa ana emanetê Xuda ne newsa ez xulam. Tabii ya emanetê Xuda ne Xwedê Teala zaroka daye me Xwedê Teala zaroka demek zaroka wan êtîma wan a dînî ya dunyewî bidin wan û wan xweyî bikin û li wan xweyî Yani hakeza pîrek jî wisa xweyîkirina pîrekê jî ew jî emanetê Xuda ye. Pîrekê jî mesela nefeqê pîrekê wacib e, ê zarokî wî wacib in. Mesela li serê gere bixebite heta nefeqê zarokê xwe pîreka xwe bide û mesela wan xweyî bike û wan êtîm kî îslamî Sibê ev zarok ez xulam Xwedê neke hînka xwedîtiyê li wan neke ev zarok kevne riyê xirab da weya Xwedê neke pîrekekî bo ku zilamê wê xwedîtiyê lê nake gunehkar bibe ji van nake zilam mesûl e ne wisa ti pêxemberê Xweda dibê kullukum ra'in ve kullukum mesûlun an Pêxemberê me dibê roja qiyametê însan bi destî wî tê girtin destî wî bilind dike viya filan kes e û kurê filan kesê ye. Heqê kê li serê heye bira werin heqê xwe jê bistînin. Dibê ewilî pîreka wî, zarokê wî, qîzê wî, kurê wî tên dibên heqê me li serê heye û heqê xwe binê de digel ku zarokî wî ne ji bedena wî ne tên heqê xwe jê distînin û dişînin cehenemê. Eûzûbillah. Dengê we nayê min taze. Belê. Tamam. Yalnız ev jî tune ye Seyda. Te dî em vê xwîşka me bila dîse jî tewsiya me lê ku em bêjin diyelm kî bav wezîfa xwe nekî jî dahî. Bila li va zarokê hanekî xwedî derkeve wê pê xwedan xêr bê zarokê wê ne. Heta karibe Heta karibe xwe hej hej namusa xwe hebe hej iffeta xwe hebe û hej zarokê xwe hebe û Yani Hema hesêbe mêr tune destê wî bê heta mêrê wî sankî tune. Belê Çi destê wî bê gere li zarokê xwe xweyî Ew ji xwedan xêr bê inşallah Xwedê ji we razî bê. Kastamonu li benda me ye. Alo. Alo. Kastamonu bi xêr hatin. Dengê te pir kêm tê. Wala dengê we jî xwe ha vêga dengê we hênû Li kat. ciyê wî alî bûm dengê te xweş dihat. Kerem kin. Hûn bi xêr hatin. Heyra sewalik min ji ji Seyda heye. Kerem kin. Xwedê Teala qismetê ummeta Muhammed tê xêr ê me jî tê xêr belkî em herin hecê îja ev hec her sê şiklê hecê hene gelo kija bi xêr e? Belê, ê kam sêda pirsin, bila kişa el hecê bikin. Erê. Ew yek. Ya di dua jî el Stenbol im. Saet di yek û nîvê wan de xutbet tê xwendin. Roja înê saet dua jî em ê bi rê kevin. Xêr bê. Îja li wê dê ew xutba me heye ku milet ji camiyê dernekeve. Gelo li miya me nîvro dibe nabe ku em a derkevin û herin? Nagê ku em herin. Yanî hûn dibê hûn ê xutba xwe bikin û derkevin. Ê xutbe eşer bêm şê saet yek û nîvê de xutbe tê xwendin. Erê. Hema em saet du de wê teyara me rabe. Ê gerek berî wê jî em derke em bi nîv saetê bi saetkê têkevin hindir ro. Rast e. Ê ka em ê sêda pirsê inşallah. Sêda dengê we dikeve cewaba bide. Tava Xwedê Teala rehmetiyê bidî we. Xêr û silamet Xwedê oxirê bide we ji me re jî dua bikin. Xwedê me em hêviya dua ji we dikin. Xwedê oxirê bide we bi xêr û rehet bike inşallah. Belê Seyda Istanbul benda me ye. Alo. Istanbul dengê we nehat. Xêr hatin. Alo. Dengê telefona me sıkıntılı ye. İstanbul. Tamam. Ee, belê. Seyda ev ji bo miriya zuxulam ku hinga nû dimirin heta midetekî êvara îna şîva miriya derdixin. Belê. Dedî ev şîva miriya Biqi genelde ji bo sadaqa olarak derdixin. Hûn çi dibêjin ji bo vê nakê hanî qaynaxekî wê hêtine? Êvarê îniya rojê sê rojê heft rojê 40 rojê salgerdê ti tiştekî wesa tune. Yanî mesela şîva miriya derxistin tune. Wextê ku bixwazin sedeqekî bidin kingî bidin. Her rojî karin sedeqa bidin. Her rojî karin sedeqa bidin. Û mesela yetîmî wî hebin nikarin ji malî wî bidin. Belê. Û mesela ev ya hanê jî mesela biya adet ku êvarê îniya xorina wan derdixin tişkî wisa tune. Hani ji bo ku êvara îna roja înê ye, rojeke bi xêr e, bi xêra wî nake hinga xwarinekî bidin. Dedî gotina navê şîva miriya ama aslında ji bo sedeqe olarak didin seyda. Sedeqe olarak didin lakîn ana berê şîva miriya mesela şîvkî te dibir ji malkî re birçî bûn feqîr bûn hawê ku te zêrkî bikire mala wan. Ana tu şîvayî bibirî mala kê jî milet tev têr e. Xwedê wextê şîvê şîvê wan hene. Yanî wextê şîvê wan hene û mesela heta mesela belkî kerahetî jî dikin yanî. Belê şûna vê nake de mesela feqîrekî xêrekî lê bike Perekî em lê bêjin perekî bidin, mesela bidinê tiştekî tişkî bidin, bidinê. dizî bidin çêtir e. Baş e sêra Xwedê ji we razî bî. Ev mêvanê me got em diçime hecê bêtifaq. Kîjan hecê ez bikim? Yanî hinga ku ketime ihrama de niyeta xwe li kîjanê bînim? Ana hecil îfrad bi xêrtir e. Hecil îfrad ew ê ewilî hec bike, Piştî ku hec kir, piştî wî de ew ê umre bike. Ew ê hec bike, îhrama girê de, here tawafa Beytullahê bike, tawaful qudûm. Se'ya Sefa û Merwayê kare bike, kare bêle piştî Erefê jî. Wê ji wê here Erefê, ji Erefê were Mizdelîfê, ji Mizdelîfê were Minayê rejima şeytan bike. Rejima şeytan dibe ku sê roja li wê derê bimîne û hê were Beytullahê, dibe ku roja ewilî. Roja Îdê ji ricma şeytan bike û were tawafa Beytullahê bike û dîsa her du royê dinê here mesela Minayê ricma şeytan bike. Ev ya hecli îfrad e. A di dû de ku hecli îfrad qediye îja wê umre bike ev ya hecli îfrad e. Di dû de heci temettu e. Heci temettu ew ê ewilî niyet bi îhrama bi umrê girêde. Ew bi emrê girê de wê here tawafa Beytullahê bike. Ew ê se'ya Sefa û Merwayê bike û wê îhramê xwe derxe. Îhramê xwe derxe heta êvara Îdê. Êvara Îdê wê îhrama li Mekkeyê girê de wê here Erefê, here Minayê here Erefê, ji wê derê îndiyê were wê heca xwe bike. Ev ya dibe hec-i temetû lakîn ji vir re qurbankî lazim e. Ji hec-i temetû ji bo ku nabeyna îhramê umrê û ê hecê de ji bo ku îstîfade kiriye ji vî tiştê ku muxalifê îhram e ew ê qurbankî bide. Û dû de hecil qîran e, hecil qîran ku hec û umrê bi hev re bike ew jî qurbankî lê dikeve. Belê wî wextê temetû ya rehet hec temetû e. Hec temetû e mesela hec temetû ku hec bike paşiyê Umre bike? Umre bike paşiyê hec bike. Lakin qurban lê dikeve en rehet ew e. Belê sêda. Xwedê ji we razî bê. Kastamonu li benda me ye. Alo. Kastamonu televizyona xwe bigirin. Dengê televizyonê bigirin telefonê me re xeber di xêra xwe. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kim xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah xêr hatin. Xwedê ji we razî be Seyda pirskî me heye ez dixwazim pirskê bikim. E kerem kin. Seyda ev promosyona ku banqe dide mirov. Belê. Ev promosyona ku banqe dide mirov. Mesela mirov dikare ji deynê xwe de ber deynê xwe de wê promosyonê bide an mewnika bide. Em ê Seyda pirsî inşallah. Ya di dua jî ez benî ev neqla zekatê ji bajarkî ji bajarkî mesela em bêjin em vê de görevlî ne em dixwazin neqla zekatê memleketê xwe re zekatê eqrebayê xwe re rêkin ev çêdibe an çênabe. Em ê pirsî inşallah. Bila ez benî em hêviya dua dikin. Emanetê Xweda bi xêr û selamet bin inşallah ser çavê. Diyarbekir benda me ya. Alo. Alo Diyarbekir. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam xêr hatin. Na Feride Seyda muçawan baş durma Ahmet de bavê we Xwedê ji we razî be em baş bin. Ne razı Seyda dest ran nisim. Estağfurullah. Seyda soriki mehu inşallah ev kanı bêje. Kerem ke em lo guhdarî dikin. Seyda ji boy qurbanê heywana canlî bi kilo em kanı bigiriya na. Yani kilo und be gava ser kilo und kirin. Erê yani canlî olarak kiloyê heywan çıxa ise em goranê wî kiloyê em pere dide. Tamam. Madwe ya na canlı olarak Em em ê pirsin inşallah. Tamam selam Xwedê ji we razî Xêr û selamet bên emanetê Xwedê bin. Seyda evî mêvanê me ku got em çûme ez çima hecê dibê roja înê em ê derkevin û em ku em lêviya xwe dibê derkevin em ê teyara xwe ji destê me herê em nagihîjine teyarê em çawa bikin? Yani ev ya her halde got ku em lêviya li mêja nîvro bisekinin. Ku selam dan di rik'a li mêja cim'ê kirin ji xwe li mêja nîvro ne ferz e. Ne sünnet e jî bira heman selam dan bira derkevin herin. Li mêja cim'ê selam dan di rik'etê ji li mêja cim'ê û bira derkevin herin. Misalen em bêjin nek jina wê jî seyda teyara rabê em bêjin dibê saet li yek û nîvê wextê înê azan tê xwendin li Stenbolê ye û weke ku got nîv saet dimênê ji teyarê re dibê belengê em herin bila çilo bikin mesela xutba wan Wê şaxê karin xutba xwe karin terk bikin. Sefra Mecburiye mazeret e mazeret e karin terk bikin. Baş e sera xwe ji we razî bê. Promosyon ji bo promosyonê deynê yekî li mirov in mirov ji pêl ve mirov karê promosyonê xwe bikê da. Promosyon İnsan şexs ji bo menfîeta xwe nikare qulanmîş bike. Gere sirf ji bo rêya Xweda da bê dayîn ji medresa re ya ji feqîra re ya ji fiqara re ya ji rêya re ya mesela ji medresa re ya xwe xestexane bê çêkirin gere di menfîeta xwe da qulanmîş neke. Faîza miaş e ji bo wî faîzê ji bo şexsê xwe nikare qulanmîş bike. Seyda mesela em bêjin yekî heye Bav wefat kiriye. Maaşê wî di nav zarokê wî de tê teqsîmkirin. De banka her kesekî dişêne ser navê wan nake. Pey ku bav ewkî pê da. Banka ji bo her yekî jî promosyonê dê her zarokekî jî. Em bêjin ev bira mesela ez jî distînim, em birayê hevdû ne tu jî distînî, êdî jî distînî gel ku ez maaşê xwe distînim. Ez promosyona xwe bidime te, weya tu bidê êdî tê, tu bidê min wisa çêdibe? Wisa çênabe. Ku feqîr jî bin çênabe. Ku feqîr bin, feqîr bin mesela tevî hev bin, ne tevî hev bin çêdibe, tevî hev bin çênabe. Belê se ku tevlî hev bin çênabe. Tevî hev bin çênabe. Belê se. Batmanê li benda me ye. Alo. Batman bi xêr hatin. Batman dengê televizyona xwe bigirin û bi me re xeber din xêra xwe. Alo. Kerem kim xêr hatin. Xwedê ji we razî be, Xwedê alîkariyê we be. Ecmaîn. Kerem kim pirsa xwe bikin xwişka. Tamam. Lê bilê dengê televizyona xwe ya kin kin ya bigirin. Seyda mesela vêga tedî ma hinek pisîka di hundirû de xwe. Erê. Mesela min pisîka di hundirû de xwe dikin pûrtîkê wan tiştê wan ku vêga bi cilê merove bieliqe li mêj pê dibe yan ne. Em ê pirsin Seyda. Baş e? Ka em Seyda pirsin wê Seyda çi bêjê? Emanetên Xuda bi xêr û selamet bin. Diyarbekir. Alo. Alo Diyarbekir. Belê. We got ku di malekî de bin nikan promosyona xwe bidine hev. Nikarin bidin hev. Lakin şev ayrî bin û feqîr bin misteheqê zekatê bin karin bidin hev. Tamam Seyda. Neqla zekatê re hûn çi dibêjin ez wela mesela ji Stenbolê bişîne na Batmanê. Neqla zekatê ku ne dewlet be, dewlet heta feqîrê cî hebin ew ê wan têr bike. Ku ne dewlet be mesela merivê te li Îstanbulê feqîr e tu nijra neşînî kes nadê kê dikarî bişînî. Her çar mezheba de jî neqla zekatê caîz e. Belê Seyda. Ji bo qurbanê heywan canlî tê kirîn bi kîloa. We vê navkî kir sêde ji pirsa wî nakî çawa ya? Ana mesela bi kîloya ku bêje em ê şer jê kin çend kîlo avêt em ê perî wî bidin bi wî haweyî qurbanê re nabe. Yanî nezera min nabe gotin diyanetê fetwa daye ez bawer nakim. Dabe jî fetwa qebûl lakîn mesela canlî heywan bikişîne ser ewkê ser qanterê û mesela bi çend kîlogirê de ewqas bistîne û heywan bike binî milkiyeta xwe ew çêdibe. Lakîn em ê şer jê bikin û kingê goştî wî çiqa avêt ez ê perî bidim te ew çênabe. Çimkî gere mesela li ser navî şer jê be. Xweyn ser navî bê rêtin ê wê çaxê xweyn ser navî nayê rêtin. Baş e Seyda. Batman benda me ye. Alo. Selam aleykum. Aleykum selam ve rehmetullah. Bi xêr hatin. Seyda pirseke min ji we heye. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda vêga vê ezabê qebrê te dî heye ya? Belê. Aliyê Hîndistanê te dî va laşê got şixutînin û davîjine çema. Mesela ew ezabê xwe acaba çawa dibînin? Mesela miriv zane ku ezab dibînin ama Rê ceza dikişîne. Belê. Tamam. Başka pirsê we hene? Na, başka pirsê me tune. Serçava bi xêr û selamet be inşallah. Ê tamam. Emanetê Xuda. Diyarbekir. Alo. Diyarbekir dîsa ket. Ev Diyarbekir derdekî wê heye dikeve. Sêda xweyîkirina pisîka di malê de ewil wê bibêjin ez xulam. Xweyîkirina pisîka çawa ye ya di dua jî ew wê wana kê ku di nava malê de cilê mirove bibin û ji bo li mêjê mehzûrayê heye tune ye. Mehzûra wan tune. Pisîk jî heywankî meymenetlî ye yanî wexta ku zirara neke meriv kare wê xweyî bike. Pisîk ku cûcka mesela bixwe meriv kare heta wê bikuje jî. Lakîn ku zirara wê tune be û pûrta wê jî bi saxî be ne necis e. Pirça wê mirov e mê ne necis e. Ne necis e tahir e. Şil, zuwa ferq nake. Ferq nake. Baş e Seyda. Ev temaşevana me got ezabê qebrê em dibê heye. Îca vanê ku nakine qebrê de wat şewitîn weke aliyê Hindistan û ya xutir va dewletê dîtirê wê çawa ezabê qebrê bîn sêda. Ana ezabê qebrê qebr mesela xalib însan ku dikevin qebrê dibin ezabê qebrê. Ezab ji însan re heye dixwazî bila li serê çiyakî bimire bibe toz û dûman. Dûmana wî li ber bayê here yaxud bikeve behra di behra de bimire yaxud heywanat wî bixwin bi ezabê qebrê Halê qebrê, halê qiyametê bi eql nayê fehmkirin. Xwedê Teala ezabê qebrê hem de ser ruh hem ser cesed. Cesed zerratê wî jî hebin zerrê wî tevî ruh ezabê dibînin. Îja ew tişkî îlmê Xweda da ye. Mesela Xweda pê dizane, em pê nizanin, lakîn ezabê qebrê ê ku wan dişewitînin jî zerrê wan hene, zerrê wan jî pê re ezab dibînin. Belê Seyda, Diyarbekir benda me ye. Alo. Alo Diyarbekir. Diyarbekir dengê televizyona xwe xêra xwe bigirin, telefonê min xeber din. Alo. Kerem kim xêratin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda me kame pirsî bikim. Erê erê hûn serbestin kerem kin. Alo. Kerem kin em lo guhdarî dikin pirsa xwe bikin. Vê tewdî sîstem me dipirsî tewdî sîstem me re bağî be ya raya qulanmiş bike çawa ye? Raya qulanmiş bikin. Belê. Tamam. Tamam xem seyda pirsin. Tamam serçava. Serçava. Abi amanetê Xuda. Serçavê amanetê Xuda bin. Batman, alo. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratin. Xwedê ji te razî be Seyda Rehmeldir bavê te. Êwe jî kerem kin. Seyda ji bo qonut kredîsî fetva heye acaba? Ez karim qonut kredîsî bikişênim? Qonut kredîsî çi ye ka bêje bi xêra xwe? Ji bo xanî ku ez ku ez xanî bikirim ez dixwazim kredî bikişênim. Ê pekî Caiz e an na? Vêca hînga hûn krediyê dikişînin zêde ji we distînin pere nastîn qene li wê gore min sêda pirsim. Seyda faîza wê nakê heye ama faîza wê nakê ne weke vayê dî zehf e. Faîza wê nakê hindik e. Ê kam ji sêda pirs. Ê tam seyda mala û ava. Ser çava manetê Xwedê bim xêr û silamet bim. Kapora caiz e seyda? Kapora ne caiz e. Kapora Îmamê Ehmed dibê kapora wextê te yekî mesela pê re anlaşmakî kir û di anlaşma xwe de poşman bû mesela ji min re deriya çêke û deriya çêkir û tu nekirî Qapor û zirar bike, kare qaporayê bisîne ku neke, qapora dîsa tê dayîn ji xwe ye. Tamam. Yani ku zararayî nebû mê nikare qaporê bistîne. Nikare qaporê bistîne. Baş e Seyda. Pirsekî me dîtirê jî tağutî sîstem çi ye û di sîstemê de li gor sîstema îro dana raya pirs kir temaşevanê me Seyda çi dibêje sola? Tağutî sîstem yanî sîstema ku ne şer'î ye, ne îslamî ye, tağutî ye. Li gorî Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî dewletkî ku bû îslamî îndî nabe kufir. Welew mehkemeyê wê bibin xeyrî îslamî jî û qanûnê ve xeyrî îslamî ew dewlet dewlet îslamî ye. Li gorî Îmam Yûsif, Îmam Mihemed pirî alimê esrî dibê ku sınırê dewletê ji teref misilmana de neyê muhafize kirin ew tağûtî ye. Li gorî Îmamê Henîfî, Îmamê Şafî dewletkî bû îslamî meriv tê de rehet bi serbest li mêj bike, rojî bikire, hec bike, zekat bike, teblîx bike ew nabe kufir. Ew dewleta tağûtî nîne, dewleta mesela îslamî hîsab dibe. Îca Mesela dana raya dana raya ray ray mesela kitabê usul fiqhê dibin îza tearade şerranî yecibu teqwiyetil exefi li def'il ekber. Wexta di şer ketin qarşî hev tê şerê biçûk destek yani bikî. Di heramî, di guneh. Di heramî, di gunah bikevin qarşî hev tê mecbûrî. Mesela em bêjin îro Xelq Partiye. Xelq Partî û mesela MHP. Mesela ketin qarşî hev Xelq Partî neyartiye dîn dike. Yani kîjan jiya dîtirê ew kî tir bê zarara wê hindiktir bê. Zarara wê hindiktir be tê lazime wê welew ew jî ne îslamî be lakîn zarara wê hindiktir be tê lazime tu wê teqwiye bikî. Tu wê nekî iya dinê were ava bi tûnî dîn diçe Ê ava tu gunekar dibî. Mesela ji ber wî însan gunekar dibe. Wexta ku raya xwe ray şahidê însan e mesela. Raya xwe qulanmîş bike ji bo xatirê xwe ez ev ya hanê hinkî wî başiya wî heye ez teqwiyet dikim. Nebaşiya wî jî eleqem pê tune. Û mesela ji bo ku nebaşiya ê qarşî tev ez red dikim li qarşî wî gere. Niyeta wî ye wî wextî ne wisa Niyeta wî li gorî niyeta wî ye mesela niyeta wî pêxemberê me dibe en-niyetu xeyru minel emelî. Niyet ji emel bi xêrtir e. Mesela wexta ku Partîkî mesela normal ne neyartiya Îslamê û ne Îslamiyê jî. Û partîkî neyartiya Îslamê dike. Neyartiya dîn dike. Li ser neyartiya dîn qurmîş biye. Tu nadî wê vêya ku neyartiya Îslamê nake û ne Îslamiyê jî tê bidî wî ji bo xatirê ku texfîf be. Yanî mesela ew Ji bo neyarê mestir nebe. Neyartirê mestir ji bo ku bikeve tu wî teqwiye dikî lazim e tu wî teqwiye bikî. Baş e Seyda. Bitlîs li benda me ye. Alo. Alo, selam aleykum Seyda. Aleykum selam, xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Ji Bitlîsê digerim. Goy sorêke Seyda min pirsim. Kerem kin. Vêga ez û em ez û hevalê xwe muxtêr dirûnin em tartişmî dibin. Vêga Siûdî Erebîstan mesela dibê me ne hecê. Mesela Siûdî Erebîstan dewleta Misliman e. Navê mesela çine hecê ê destekê em fazla û di Îsraîl mesela li Yemenê dixî li destekê di Îsraîl li Gazê dixî bina mesela ê îsa nego çine hecê ew hec caiz e û sene caiz e. Çunkî perê got tu dî hecê tevî çênî ji war e. Kamê seyda pirsin inşallah. Em çawa bikin em neçine hecê em ibadet nekin em çawa bikin em wî ibadetî neyse em ê seyda pirsin. Tamam. Ne seyda neclo mesela hec xwe ferz e. Em me îman va aniye. Tamam em ê seyda pirsin inşallah. Mesela cihadê de Hamas, Yemen ama te gom çine hecê perê gom dine hecê mesela tev ji Suudî re çi Suudî ji wa perat bomba ji Amerîka dikrît dî İsrail mesela. Tuzê goyê min tişênî teva tênî xwarê. Vêga di vî zemanî de dibêjim ma di vî zemanî de Ez fêm ev caiz e yoksa ne caiz e? Tamam. Kam seyda pirsin inşallah. Malî ava. Xwedê rehetiyê bide we şeva bînê Razî xweş. bî. Emanetê Xuda bin. Batman benda me ya. Alo. Batmanê ji xetê ket. Ee, Seyda, Qonut Kredîsî hûn çi jê re dibêjin ez xulam ji bo ku xanî bikirin ji xwe re kredî distînin? Qonut Kredîsî mesela ne caîz e. Ku wextê ku faîza ku distînin heta ku pere jê bistînin bi qederê wî pereyî û zêdetirî wî deyera pere bişkê karin bistînin. Şanê deyera pereyî bişkê mesela ji xwe Mesela weka çi çawa Seyda? Mesela 100,000 e tê not hezarî. Ê 10,000 jê bistîne ji xwe 10,000 qîmeta perî wî şikiye. Ê banqê. Ê banqê. Mesela ku wextê ku mesela kredî dide te dibê tê salkî de mesela 10,000 fazla bidî min. Ê wextê heta salkî 10,000 ji xwe qîmeta wî pereyî şikiya. Ev ya caiz e. Belê. Alimê esrê fetwa didin. Lakîn ku zêdetir be ne caiz e. Min fêm kir sêda. Belê sêda. Yani wî wextî hûn dibê ew faîza ku tê standin eger di salekî de bê di du sala de bê eger perê wî perê banqê ku didê vî şexsî ew perê wî yê ku qîmetê wî jê dikevê ev faîza ku distînê hinge wê bê weya jê kêmtir jî bê caiz e lê belê gava jê zêdetir bê ne caiz e. Ne caiz e. Fêr bû sêda. Xwedê ji we razî be înşallah. Axrî li benda me ye. Alo. Axrî bi xêr hatin dengê televîzyona xwe bigirin bi xêra xwe bi telefonê xeber din. Tamam birayê delal. Kerem ki bi xêr hatin. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleykum selam ve rahmetullah. û Mela Enwer Mela Beşîr programa we xweş em ji we hez dikin sê heft sualê min hene. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêra we mezin ke kerem. Suala min e ewilî Ara sunnet û ferzê de xeberzanê malayanî gere neyê kirinê veya were kirinê ewe yek. A diduya jî Seyda. Belê. Nêca nîvro ku mele bang dide wextê ezan tê dayînê mele di hundir de we'za dide. Em ê guhê xwe bine we'zê mele yan em ê guhê xwe bine ezanê? Belê. Ew jî yek. A sisiya jî melê roja cim'ê ku melê nîvro bang da. Melê cem ez zaf dirêj dikin, deh deqa, panzdeh deqa piştî paşê mêj dikin. Ewa hukmî çi ye tê ji me re bêjî? Selam hurmet ji we re û ji temaşvanê tema re Xwedê rehetî bide. Xwedê rehetiyê bide we emanetê Xweda bin, bi xêr û silamet bin. Emanetê Xweda bi xêr û silamet bin. Şanlı Urfa li benda me ye. Alo. Şanlı Urfa. Şanlı Urfa bi xêr hatin. Êvara bi xêr. Xwedê ji we razî be. Xwîşka min dengê televîzyona xwe bigirim xêra xwe ku weya kêm bikin. Kerem kin. Tamam abi. Seyda Sorî min ji we Kerem kin em lo guhdarî dikin. Bebekek me sitê me hûnî vikiribû çû em ber emrê Xwedî. Îca min got em jêr Yasîna tişta bixwînin. De diçe cem lê dibîne em danin ser mezelê êvara inyê me dibîne tê wir nayê em ji me ferq dike nake. Ji me re wilo bû meraq me got bes em ji we bipirsin bê me bê haye ji me heyî me tê me dibîne em tişta jêr bixwînin diçe cem lê. Xwedayê Teala ji we re bêxe zewadê axireta we, ewladê salih bidê we, şûna wî nake di emrê we dirêj înşallah. Ez ê Seyda bipirsim. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra qebûl Xwedê sebrê bidê, Xwedê tehemulê bidê înşallah. Ewladê xençtir bidê we. Xwedê ji we razî be, Xwedê rehetiyê bi we de. Ser çavên xêr û silamet bin. Seyda di vê wexta hanêkê de li Xezzeyê ev qetlîamê hanêkê çê dibin û ji aliyê dî ve jî Misliman diçine hecê heqlê olarak. Vî mêvanê me got got di vê dirûma hanêkê de ev hec meqbûl e ne meqbûl e mirov here hecê wisa mirovê alîkariyê bidê Xezzeyê. Hec hec heca ferz meriv nikare bên nikarin herin hecî. Lakîn hec tê teexîrkirin. Mesela ê ku neçin hecê, neçin umrê, hec û umra sunnet. Heca sunnet, sunnet e. Lakîn yardimiya bi Xezayê re ferz e. Yekî ferzê neke, sunnetê bike, sunnet jê qebûl nabe. Mesela carkî hec kiriye, dido kiriye, sêya kiriye û umre kiriye û req û diçe emrê, diçe hecê, ew jê qebûl nabe. Mesela Siûdî trilyonkî trilyonkî mislimanê dinyayê tev pê xwey dibin. Trilyonkî dolar da Amerîka. Amerîka jî mesela ana bi bombayê Amerîka bi fizê Amerîka mesela li Xezayê tê xistin Xeza mislimanî şehîd dibin. Îca tabî mesela ev perê ku Diçin Siûdî pirî wî nagihîjin Siûdî. Siûdî mesela heqê teyarê tê dayîn, teyare mesela dibe ku ne ji ewkê be. Yanî Siûdî ji petrolê û ji ewkê û ji tîcaretê filan mesela pir ewk nake yanî. Yalnız heca ferz ku heca ewil be û ferz be. Ewil be ferz e. Mesela ew ferz e. Nebe wala miro neçi. Lakin umra sünnet, heca sünnet neçin çêtir e wî perey bidin. Bidin Xezayê çêtir. Xezayê çêtir e. Xwedê ji we razî be Seyda. Di nava temaşevanê me got nava sünnet û ferzê de duê navê de xeberdan çawa ye miro xeber bidê miro xeber nedê hûn çi dibêjin ji bo vê Seyda? Ana xeberdana ku mesela meşrû be, xeberdana ku mesela ne heram be, ne mistehcen be zirar nake. Mesela meriv kare xeber bide. Lakin xeberdana ne baş, nabêna ferz û sunnetê de xeber nayê dayîn. Belê Seyda kas mêvanê xwe hildim Şanlı Urfa bi xêr hatin. Şanlı Urfa bi xêr hatin dengê televizyona xwe bigirin. Alo, selam aleykum hoca. Aleyküm selam, xêr hatin kerem kin. Şey hocam, min got sorî kema hebû zeşte pirsim lo. Em li we guhdarî dikin. Şey navê em du birayê hevdîn e hêm bekar in. Goro hûn ji Urfayê digerin lê dengê wê toriya ya. Toriya? Kerem kin. Kerem kin em li we guhdarî dikin. Nav torî me em vêga min Urfayê na. Tamam ser çava. Seyda min got em qurbanê ez û birayê xwe tev de bidin ma çê dibê çê nabê min got ê Seyda pirsa. Qurbaneke ê mezin ê piçûk? Yeka got yeka piçûk yeka wilo kuçuk baş. Belê. We beriya vêga qurban dana we beriya vêga qurban dana. Hem ba dîne yanî her dik jî hem bikarin. Belê. Êce me got ma gom her dik tev de bidin çê dibe çê nabe Seyda. De ka bê Seyda pirse înşallah. Ê tamam Seyda malî ava. Xwedayê Teala we zûka zewacê bêxe nesîbê we ji bo ku ji gunaha we ne muhafeze kirin. Xwedê ji te razî be rehmet lê be. Ser çavê emanetê Xweda xêr û selamet bin. Batman benda me ye. Alo. Batman. Batmanê bi xêr hatin. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ben şey soracaktım. Evde namahrem biri olmadığı sürece başörtüsüz bir şekilde evde dolaşmanın dinen bir sakıncası var mı? Bir daha Ya da sorar melekleri mısın? Bir kaçırıyor. daha söyler misin? Dedim ki evde namahrem biri olmadığı sürece Evet. kadının başı açık bir şekilde evde dolaşması hani Tamam. dinen bir sakıncası var mı onu soracaktım. Meleklerle alakalı bir rahatsızlık durumu oluşturuyor mu onu soracaktım. Tamam bir soralım Seyda'ya. Tamam teşekkür Peki Allah'a emanet. Serçava xêr û selamet. Sêr temaşevanê me pirseke wî ye dîtirê jî gotibû desnayê ku roja îna azan tê xwendin û mesela mela we ya waiz we'za xwe didomênê. Belê. Em çilo bikin? Em li melê guhdarî bikin, em li azanê guhdarî bikin, em li we'zê guhdarî bikin. Ana li ezanê guhdarî bikin. Belê sê. Ezanê guhdarî bikin û mesela tabî karin li waiz jî guhdarî bikin. Lakin li ezanê mesela cewaba ezanê bidin. Tiştê ku ezan dibêje wî jî eyn tekrar bikin çêtir e. Baş sêra. Pirseke wî ye duduwa siya jî gotibû roja înê derengî tê wekî mesela em bêjin azan tê xwendin weaz didomê xilas nake hemen pey azanê dest li bilmê jê nakin wisa fasla têxina nava wê nake de ev baş e ne baş e ku wisa zehf geciktir miş dikin. Ana pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hedîskê heye hedîs sehîh e jî dibê azan dihat xwendin hemen çû ser mînberê dest bi xutbê dikir. Heta sunneta jî nedikir. Sunnetê berî cum'ê piştî cum'ê dikir. Piştî cum'ê pêxemberê me dibê şeş rik'et sunnet kir. Çar rik'etê berî cum'ê, du rik'et jî ê piştî cum'ê. Îja ana mesela di kitabê mezhebê Îmamê Şafî de dibê karin sunneta bikin. Sunneta bikin lakîn pir dirêj nekin çêtir e. Tamam Seyda Xwedê ji we razî be inşallah. Temaşevaneke me got ku bebekekî me sê mih û nîvî wefat kiriye. Ku em ji bo wê nake Yasîna bixwînin, ma qebûl dibê, mîsa we yaxta em xêra bikin, em hene ser tirba wê nake tirb ew me dibînê, we ya duayê me digijînê de, feyde didiyê de, hûn çi dibêjin ji Ana sebiya sêmehî yanî mesela gunayê wê tune, îcabî ku xêra jê re bikin tune, îcabî hûn sedeqa bidin tune, îcabî ku jê re bixweyînin îcab nake. Lakî hûn herin ser mezelê wê we dibîne. Mesela Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê mesela win eziyetê nedin dê û bavê xwe di meqberê de. Eshabî dipirsin ya Resulallah em ê çawa eziyetê bidin wan? Dibê wexta hûn gunaya bikin pê aciz dibin, wexta hûn xêra bikin pê kêfxweş dibin. Îca tabî ev ya sebiyê ji xwe bê gunah e. Hûn herin ser mezelê we dibîne. Feyda feyda ji mirov re çûna ser mezela ew jî dibîne ew ber. Ew meriv dibîne. Belê seyda pirsekê me dîtirê temaşevanê me got ez û birayê xwe her du jî em di malekî te ne yani em her bi hev dûne em bêkar û ku em nav hev de qurbanekî bidin ma çêdibê. Qurban di mezhebê Îmamê Henîfî de wacib e, di mezhebê Îmam Mihemed de, Îmam Yûsif de û bi tûn ulemayê dinê dibên sunnet e, sunnetkî miekked e, nêzî wicûbê ye. Îca mesela wextê di malê de deh meriv jî hebin, yek bide kafiye ji ber tevalê wî ser navê yekî bêde, lakîn ê din îş tev bike ortaxê xêra wê. Îca du birane mesela nezewcandî ne yek bide û ê din jî bike ta. Yani ku qurban heywana biçûk be jî seyda. Heywana biçûk be jî ew li ser navê yekî bê dayîn. Lakîn kare ê dinê tev bike ortaxê xêra xwe. Baş. Mesela lakîn ya ku heywana mezin be heft heb karin ser navê heft ha bê. Lakîn wextê ya biçûk be ew li ser navê yekî bê dayîn. Lakin kare dinya Xwedê însan bike ortaxê xêra xwe. Baş e Seyda. Temaşevanê me got ku kesekî xerîb di mal de tune bê û mirov servekirî pîrekekî servekirî di malê de yanî xwe serê xwe vekê çawa yanî heram e ne heram e dibê melayket Ne heram e tişkî nabe meleyket meleyket serqot jî wê dibînin ew jî wê dibînin ji meleyketa re Ne lazim e serê xwe bigire. Feqet ez vê jî bêjim ez xulam te dî evana kî mesele dibê ku bibê sebebê ev rehetiya hanêkê peyre wa tembelleştirmîş bikê hanî mesele iffet ne ew kî tire Yani mesela ana di malê de jî adeten urfen mesela baş ürtî. Çêtir e. Teqwa çêtir e Mesela ji wan nabe adet û mesela ji hinkî dinê re jî nabe ders. Belkî hinkî wan bibînin îja ew xwe li derve jî serxwe bikin. Yani mesela bi wî Mesela zarokê biro mesela zarok diya xwe wilo dibînin we ye bira xwe xwe dibînin we newsa dibê teşwîq vekirin. Lakin mesela ji bo melaiketa gerek nakin mesela. Daî mesela ne serqot be, carkî serqot be mesela. Mesela bê hemdî serqot bê xemîne lê belê wê ji xwe re bêxê adet ew yani baş nîne. Ji teqwayê dike ev ji teqwayê dikeve ne wisa se bila wisa nekê. Teqwayê re muxalif e. Seyda ez xulam însanekî em bêjin ku Fabrîkakeke îçkiyê de Musulmanek, insanekî Musulman fabrîka îçkiyê de wê ya te dî mesela ev gece qulûbû hene cihê lehwiyatê ne cihê ez te re bêjim tiştê wisa nin we ya xwe te mesela bêjim qumarxane hene te dî dikarê di va cihal û ku îşê we heram bê mesela gunehkarî bin û ji te ji bo zarokê xwe dişuxulim di cîhal û de bişuxulî. Evana binê Xweda dibê we teawenû alel birrî we teqwa we la teawenû alel îsmî wel udwan. Hûn yardimiya hev bikin li ser bîrrê, qencî û teqwatiyê. We la teawenû alel îsmî wel udwanî. Hûn yardimiya hev nekin li ser îsmê, ser guna û ser udwantiyetê. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di heqê îşkê de li deyê heba lanetê dixwîne. Ê ku tê de bixebite, ê ku çêke, ê ku îstîf bike, ê ku refa de bi keys bike, ê ku deyne ber mişteriya û ê ku li ber wan top bike teva deyê heba lanetê dixwîne. Di heqê îşkê de îşkê dibê ummul xebaîs. Yanê diya xebîsa ye yekî ku îçkî bi xwe eqlî wê here neûzû bîllah bi meharimê xwe re zinayê dike. Ji ber wî haweyî îçkî, qumar, ciyê heramiyê di ku de re be ji bo xatirê zarokê xwe be, ji bo mecbûrî be, ji bo çi be heram e ku bişixule. Mesela îla cîkî helal e wê bi destî wî keve ku bişixule. Yanê mesela perê dayînê ji qumar bi bistîne ji van ciyê Mesela ew bistîne û heram e. Yani ki nikare mesela îra bişxule. Xwedê ji we raz be Seyda. Diyarbekir benda me ye. Alo. Alo Diyarbekir. Diyarbekir dengê televizyonê bigirim telefonê xêra xwe xeber din. Alo. Kerem kim xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Aleykümselam ve rahmetullah. Buyurun. Alo, selam aleyküm. Aleykümselam ve rahmetullah. Televizyonunuzun sesini kapatırsanız. Seyda du heb soriyê min hebû. Kerem ke. Xwişka min çar heb yetîmê wê heyî divê ez sedeqe bidim dibi. Û yek jî dixwaze qurbanê bide û navê xwe nabêje çawa dibi? Qurbanê didê navê xwe nabêjê. E, divê ez navê xwe naxwazim bibêjim sadece qurbanê didim bira navê min ne belî bi dibi wî hawî. Ê ka bipirsin em bipirsin Seyda. Tamam Seyda. Tamam. Serçava emanetê Xweda. İstanbul benda me ye. Alo. İstanbul. İstanbul ser xetê aceba. İstanbul xêr hatin dengê televizyonê bigirin xêra xwe. Alo. Kerem ki xêr hatin. Nav xêrê da be. Êvara we bi xêr. Xwedê xêrê bide we ser çava ehle we sehlen. Seyda te û Seydayê Melenwer selam dikim. Rehmel dê bavê aleykum selam ve rahmetullah. Duha sualê me ye Seyda sual dikim. Kerem kin. Yek a yekê çerxîna ser miriya heyî yan tune. Melekî me jê pirsî go heye di ayet heye yekî ji go tune. Ya Seydayê Melenwer dipirsim. Tamam. A dudya ba ba dê û bavê me mirîye. Em jê re qurbanê min ji melekî pirsî min got ez qurbanê jê re bidim. Dîsa melekî got bide ji dê û bavê re her tişt dibe. A min do ji melekî de pirsî got nabe naxêr got gava ew tu nebe nabe gava dê û bavê te wesêt nekiribe nabe. Tamam. Ama her du tiştane ez Seydayê Melenwer dipirsim. Êvara we bi xêr, Xwedê rehetiyê bide. Emanetê Xweda bi xêr û bi silamet bin, şeva bimênê xweş. Seyda temaşevana me got xwîşka min heye çar heb yetîmê wê hene. Belê. Ku ew bi xwe sedeqa bidê çê dibê çê nabe Seyda. Ew ji malê yetîma bide çê nabe. Belê. Ji ê wê ku jê re geliratkî were ji ê xwe bide çê dibe. Baş e Seyda. Ji ê yetîma çê nabe. Malê zaroka çê nabe belê Seyda. Yekî qurbanê didê ama dibê navê min nebêjin. Qurbanayî caiz e ne caiz e Seyda? Caiz e, tişkî nabe. Mesela ew bi xwe dide û dibêje mesela qurbanê mesela bidin wextê Xwedê zanê ji xwe ya kî ye. Ji xwe ya kî ye Xwedê zanê. Baş e Seyda. Telqîn temaşevanê me got ma telqîn heye tune ye hinek dibê heye hinek dibê tune ye Seyda dibê çi? Telqîn esasen tune ye. Telqîn yanê ne sunet e. Pêxemberê me aleyhîssalatu vesselam mesela miriya defin kirine dibê el an îstaxfirû lehu el an yus'elû. Hûn taleba xefrana gunayê wî bikin el an yus'elû yanê meleyket jê sualê dikin. Ji viya pê va tişkî tune. Îca telqîn mesela Îmamê Newewî dibê li Şamê biye adet. Bûye adet li Şamê dixwendin, bûye adet mesela dixweyînin. Telqîn ji bo saxa ye ne ji bo mirî ye. Însanekî ku di heyata xwe de Xweda nas nekiribe, pêxember nas nekiribe, dînî wî çi ye nizanbe, qîbla wî çi be nizanbe, xwişk û birayê wî kî bin nizanbe, ew ê hê piştî mirinê nas bike. Ji saxa re Xweş e. Mesela va meleketê Xwedayê werin ji te pirsin Xwedayê te kî ye, pêxemberê te kî ye, dînê te kîja ye, kîtaba te kîja ye û xwişk û birayê te kî ne, qîbla te kîja ye. Ew ê pirsin ji saxa re faydelî ye. Ji miriya re tu fayde kî. Her hal û kar de feyde heye li ser Fayde heye mesela. Çünkü ê sax lê guhdarî dikin. Lakin ne sünnet e, yani ne sünnet. Ne sünnet e, baş e Seyda. Diyarbekir, Şqarecdax. Alo. Alo. Qerecdax bi xêr hatin. Hûn dengê televizyonê bigirin. Aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Dengê televizyona xwe xêra xwe bigirin. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kin. Çava Seyda selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Em li we guhdarî dikin kerem kin pirsa xwe bikin dengê televizyonê jî bigirin. Alo. Em ez heywan. Kerem kin, kerem kin devam kin. Seyda ez heywan xwedî dikim, îja dewlet desteklemê dibê yê mîçin desteklemê dide. Faîzsiz navê wê faîzsiz e. Îja ji viya wexta em pere digirin jê dikujî dibê viya dosya perasî dibê viya ez pirêsim nizam viya tişkî guwencê dixê heywan sîgortasî ev ya dikeve faîzê nakevê. Tamam. Kam pirsin Seyda? Û soriya min a dijî Seyda zikatê mere bişîne gazê dibi nabe. Tamam. Tamam Seyda. Ser çava. Ser çavê min ureq. Emanet bê Xwedê bim xêr û selam. Belê Seyda. Pirsekî dîtirê jî însanekî ku mirî bê dê û bavê me mirina em ji bo wanakê qurbanê didin. Öyle. Evet. Ka telefona xwe hildin peyra em vêne dewam bikin. Sed heqê xwe helal kin. Elazığ benda me ya bila nekevê. Alo. Elazığ bi xêr hatin dengê televizyonê bigirin. Alo. Kerem kim xêr hatin. Elazığ'dan arıyoruz. Buyurun hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Size bir sorum olacaktı. Buyurun. Şey, ben eşime 4 yıldır 140 e, gram e, bilezik vermişim. Evet. Bana e, diyor ben onların zekatını vereceğim ama senin e, mihirinden düşeceğim diyor. evet. E, ben de e, istemiyorum. E, bunun günahı nedir hocam? Yani zekati mehrinden mi düşürüyor? Evet hocam. Tamam bir soracağım. Bir soralım Seyda'ya. Sen Kürtçe anlıyorsun Seyda cevap verse. Seyda, Evet hocam. Seyda Kürtçe mi cevap versin, Türkçe mi versin? Türkçe versin hocam. Kürtçe. Peki. E, benim maaşım var. Kürtçe versin hocam. Tamam, tamam. Tamam. Var mı başka sorunuz? Neyse Allah'a emanet olsun. Seyda yekî ku dê û bavê wî weya xwe tu miriyê wî nakê hene bi xêra miriyê xwe qurbanê bidê. Karê bidê nikarê bide Seyda. Wala mesela kitab dibe yekî ku miribe wesiyet neke meriv nikare qurbanê ji ber va bide. Lakîn kitabê şerîetê dibên dê û bav wesiyet nekiribin jî meriv kare ji ber wan va qurbanê bide. Belê. Ê pekî zira mesela qurbanê ku îro dir her sal xelk didê. Te dît ew ka sedeqê de yani mesela xêratê dîtirê miro ruhê dê bavê xwe re dê qurban jî bûye niyetê miro ser jê bikê û bi xêra wê. Yani bi niyeta xwe bi ser navê xwe bide lakîn dê û bavê xwe çiqa eqrebayê xwe bike ortax çare bike. Lakîn ser navê mesela heywana yek be mesela bizin be mêşin be li ser navê yekî tê şerjêkirin. Baş. Seyda pirsekî dîtirê mêvanê me got ez heywan xweyî dikim yem desteği olarak devlet pera dê faizsiz destekê didê. Fakat hinga ku perê me didine me işte bê dosya parasiye û ez te bibim filan pereye filan pereye hinekî jê qut dikin. Ma ev dibê faiz an na? Ew heta ku wextê ku ji wan distînin ku mesela bi qederê wî pere değera wî şikiya be ji xwe tişkî nabe. Lakîn ku zêdetir be dibe faiz. Dosya peresî Dosya peresî mesela dosya peresî mesela dosya peresî 100 kaxiz 500 kaxiz diçe 10 milyona jê distînin. Mesela ev navê faizê dosya peresî distînin. Ji wî eger qîmetê perê wî zêdetir bê xemî ne lê belê ku jê kêmtir be tişkî nabe. Baş e Seyda. Zekatê mirov dikarî bişêne Xezzeyê? Zekatê meriv ji xwe en misteheqî zekatê Xezzeyê ne. Fitrana fitr meriv li vir bide lakîn zekatê en misteheqî zekatê Xezzeyê ne. Baş Seyda. Temaşevanê me got 140 gram zêrê min hebûn. Min bi emanet daye zilamê xwe. Zilamê min dibêje ez ê zekata wî nakê ji bo ku muhtemelen ev mêhra wê nakê eyn zeman de ez ê zekata vî zêrê ha nêkê ji wî qut bikim. Ma Sedat bê çi? Ê wela wexta ku zekat mesela sal sere derbas bibe û zêr dabe mêrê xwe û sal sere derbas bibe zeka lê dikeve. Zekat jî ku ê ku dabêkê bide stiyê viya dertê ku nede gere ew bide. Yanî ku zilamê wê nake bejî bi pîrekan qancî bi min kiriya ji kîsê xwe zekata wî zêrî bidê çê dibê. Lê belê ku zilam nedê gere pîrek gereke pîrek bidê stû pîrek çku mal ê pîrekê ye ne wisa Mal ê pîrekê ye. Erê tamam seyda. Urfa li benda me ye. Alo. Alo. Urfa dengê televizyonê bigirin xêra xwe. Dengê televizyonê bigirin xêra te. Selam aleyküm Seyda. Kerem kin aleykum selam. Seyda deng min tê Seyda. Belê belê ez lo guhdarî dikim kerem kin. Alo. Dengê we tê min hûn kerem kin soriya pirsa xwe bikin. Seyda ez yîne Xwedê li we razî be. Mele beşê mele beşê. Ele ve sehlen Xwedê ji we razî be. Seyda ez yîne bu hefteke qelta ameliyat bûm. Ez qelta ku ameliyat bûm de mecbûr min ez ameliyatê derketim. Sê wext zînbê min erê. Sê sê wext a min çûm qeza olarak kirin. Ez tevim bi çava kir. Dura dura dîsa mizaj min hafizim dîsa tevim bi çava dikim. Ez eva tevima ku nimê me dua qewil dibe nasê. Na min got ez red min seyda melane bipirsim ez ka çito diye. Tamam kam çito tevim be. Jî ez tevim tevim dikim. Tu vêga çawa dikî? Ez Seyda me re dua bikin. Xwedê şîfa xêrê bişiyênê, Xwedê selametê bide inşallah. Em ê pirsa we ji Seyda bêjin. Xwedê li we razî be Seyda. Xwedê Xwedê we çek mekêm neke inşallah. Xwedê selamet selametiyê bide, Xwedê kêmaya we jî nede inşallah. Mêrdîn benda me ye. Alo. Alo Mêrdînê bi xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Xwedê jê razî be inşallah Seyda. Kerem kin. Seyda pirsa me li ser mesela fiqhê. Kerem kin. Yani ev alimê bi zemanê berê tedî xelkê dipirsî û ji wan tişt dipirsîn û Seyda jî. Fetwa didan feqet îro em dinan ew fetwa ne geçerli yanî kes behsê wê nake meselen wê çaxê digotin maaş heram e îro kes nabêje heram e. Wê çaxê digotin kes bila zarokê xwe neşîne mekteba îro em dinarin alim wilo nabêjin. Wê çaxê digotin kes bila televîzyonê nexe mala xwe îro em dinarin her kes em kanala me dikin. Îja mesûliyeta wan ê wan alima ku tedê ew fetwa danin çawa bû û mesûliyeta wan ê ku tabi'ê wan dibûn mesela digotin maaş heram e û tevli ku qezenc dikirin û têkilî bi wê nedikirin feqet îro kes wan nabêje em li wan binerin îro ew bûn mexdûr. Baş. Mesûliyeta wan di vê derê çawa yanî îro mesela em pirsna dikin em mesela ez ê ez ê mîsal bêjim mesela Bitcoin Îro her alim tişkî dibêje feqet belkî deh sal din ilmê bêhtir bê fêhmkirin û wê çaxê alimê wê çaxê tiştnî din bibêjin. Îja mesuliyeta van însana çawa yanî îro hinek însan ne bi alima bikin bi ilmê xwe bikin bi zanîbûna xwe bikin û deh sal de alim wek wan însana bikin yanî li wan vegerin. Baş. Di van mesela de mesuliyeta însan çawa yanî. Em ê pirsin em ê seyda pirsin inşallah seyda çi dibêjî. Baş e? Hew bes. Ê baş e, emanetê Xweda bi xêr û selamet. Tişkî gena çêbû. Tamam, tamam. Xwedê ji we razî be inşallah. Em ê sêda pirs. Ecmaîn sêda Xwedê ji we razî. Emanetê Xweda bi xêr û selamet be. Temaşevanê me sêda ku ez emeliyat bûme û di vî midê ew kê de nexweşiya xwe de min nikarî biz li mêj bikim. Wisa min bi çavê xwe li mêj dikir. Çawa li mêja min û ez dixwazim ji te re ji min re dua Mêjayî qebûl e lakîn ewde bike îade bike baş e. Gava rehet bû karibê qeza bike bila qeza bike. Qeza bike bila qeza bike baş. Baş sêda. Yani meqbûl e ama gava qeza bike çêtir. Qeza bike çêtir e. Baş e sêda. Temaşevanê me êdî jî ku weke vêga jî we guhdarî ke sêda. Zemanê berê hinek alima digo Zarokê xwe neşiyêne mekteba we ya xwe maaş heram e û fetwa vî şeklî didan û îro ew nayê kirin. Alimê îro mesela zarokê xwe dişêne mekteba û maaşê distînin û wî wextî însanê ku biya wa kirin mexdûr bûn. Yani we mesela îro wî wextê tiştin têne gotin îro tiştin tê wisa nekî umumî ew kî kir ji bo vê na çi dibêjin seyda? Ana mutlaq olarak meriv nikare bêje zarokê xwe neçîn mekteba. İnsan hene diçin mektebê dînê xwe hîn dike û îlmê hîn dike û mesela di dîn de jî mesela mahir dibe. Û însan hene diçin mektebê, mektebê dibin fasiq û dibin facir û ji rêya dîn dertên. Mesela meriv nikare bê zarê ku neçîn mekteba. Meriv bişîne mekteba lakîn mesela mihendîs û doxtor û û van profesora û tev ji kafira derên ava her tişt keve destê wan. Gere meriv zarokê xwe bişîne mekteba, zarokê meriv dîndar û miteqî û îmanî û ew bikevin gurewa. Melis. Ê wextê ku mesela tev keve destê kafira ava milî êtîm baqanî ji wan û mesela baqantî ji wan û her tişt ji wan ew ê ji xwe dînê me xerab bikin. Gere meriv zarokê xwe bişîne mekteba û mesela wan bi dîndarî yetiştirilmiş bike û bike gurewa. Yani ev seyda ez xulam te dî ev seydayê me berê ulemayê berê ku va tişta digotin jî aslında ji teqwayê digotin. Wisa yani dixwestin ku millet werê muhafaza kirin. Yani ne ku mexseda wa bila xelk nexwînin û ew bixwînin û maaş ew bistînin û xelk nestînin. Yani niyetekî wa wisa tune bû. Mexsud mesela te wê çax ji mekteb pir tune bû. Bi de seyda ew bû ez xulam te dî cumhuriyetê hingî nû hatibû çêkirin û hingî dewleta wî wextî û şertê wî wextî insanê ku em bêjin Mesela ekseriyet li hingî medrese zêde bûn û qîmetê medresa hebû. Û ê ku diçû mekteba û yekî dîndar ji wan dernediket. Ji wan dernediket şertê wisa bû ji bo ku bi kurtayî ew alim jî rebena niyeta wa xêr bû. Bi temamî li dixwestin miletê xwe ji xirabiyê muhafaza bikin. Wexta televizyona digot nexne mala xwe. Îro jî em televizyona me nexê mala xwe. Televizyon mesela televizyon pirî xerabî tê de heye, qencî jî tê de heye, xerabî jî tê de heye. Kîm qencî gudarî bike qenc. Qenc e, kî li xerabiyê guhdarî bike xerab e. Netîce tîbarî le wan alima qencîr nîşanî wî miletî dane. Ê ku wî wextî zarokê xwe neşiyane mektebê belkî neşiyane mektebê xwe nexwendine ama Xwedayê Teala bi şeklekî rizqê wan şiyan. Yanî art niyetekî di vir de tune. Ez wê dibêjim dixwazim temaşevanê me. Qenc bûye. Niyeta wan qenc bû ji bo teqwayê bû înşallah Teala ew jî pê Xudan xêr dibin ê ku biya wa jî kirine xudan xêr bûne. Xudan xêr dibin. Û îro jî şertê îro te dî fetwayê her wextekî. Îca îro mesela kes neçe mekteba dibe. Naxê. Mesela kes her mekteba elhamdülillah ji mekteba re însanê ew ku dertên. Însanê ku mesela yekî jî qenc derê mesela teblîg bike û Teblîga dînî İslamê bike û mesela dîsa îro mesela şertê îro de seyda te dî elhamdulillah tiştê xweş jî çêbûna mesela İmam Xetîb hene diva İmam Xetîba di heqeten tiştê baş jî têne ewkî kirin hafiz tê mesela îro îmamê İmam Xetîba di hafiz tî tê ewkî kirin welhasil her gor şertekî te dî îmkan jî li wê goriyê çêdibin îro jî mesela cihê xirab bêm roz zarokê xwe neşiyêne yani vêga em rabin qîzê xwe rabin em bişiyêne mektebekî ku Em bêjin xwe tê de winda bike îro jî movê bê movê bê neşînin. Ama ne mana ku mor teala yê ilmê de ye. Welhasil teqwa ye mesela ew e ne tiştekî dîtirê ye. Sêda qusûrê nemeyzîn em dixwazin bername xwe xilas bikin. Wextê me temam bû. Hûn jî misada me bikin. Temaşevanê hêja em îro dîsa hatin dawiya bernama xwe. Lê belê weke her car em dixwazin careke dî bernama xwe heme bi kurtayî jî bê Bi dua bigirin. Berî her tiştî em dibêjin ê ku hêviya dua ji me kirin ji bo nexweşê xwe, ji bo îhtiyaciyê xwe, ji bo bêhuzûriya nava mala xwe de Ya Rabbî tu xweşiyê bidê temamê misilmana, tu huzûrê bidê temamê misilmana. Ya Rabbî nexweşê misilmana tu sihet û afiyetê bidê wana kê. Nexweşiyê me yî manewî Ya Rabbî tu sihet û afiyetê di vê manê de jî tu bidê me, ewladê me salih bikê. Rizqê musulmana helal û fereh bike ya Rabbî û tu musulmana islah bike îmanekî kamil bêxê nesîbê me hemiya emelekî salih bêxê nesîbê me û ehlê me û zarokê me tu nesla me yî ciwan xusûsen ji menhiyat û gunah û heramiyê vî wextê hanêkê tu biparêzê tu wa muhafeze bike ya Rabbî tu îbadet û taetê xwe bi wa xweş bike Yekîtiya musulmana tu zêde bike ya Rabbî lewra izzet em dizanin ku di yekîtiyê de ye di quwetê de ye. Vê izzeta hanê ke careke dî bidê alema Îslamê. Xusûsen Gazze, Filistîn û temamê coğrafya Îslamê de îro ê ku di bin îşxalê de ne, ê ku îro di bin herba de ne, Ya Rabbî tu musulmana muzaffer bikê, Ya Rabbî tu musulmana muzaffer bikê, Ya Rabbî tu neyarê Îslamê qehr û perîşan bikê. Xaseten Amerîka, Îsraîl alîkarê wana kê. Ya Rabbî tu wana kê helak bikê. Ya Rabbî tu wana kê helak bikê. Ya Rabbî tu wa berdê hevdû, tu quwetê wa bi hev bişkênê Ya Rabbî tu musulmana ji şerrê wana muhafaze bikê. İzzet û şerefê bêxê nesîbê musulmana. Qudsa pîroz tu azad bike Ya Rabbî. Wan ezîzê li Xezzeyê, li Filistînê ku herbê dikin bi van zalimê hanê kire Ya Rabbî tu wa muzaffer bikê. Sebra wa zêde bikê, quweta wa zêde bikê Ya Rabbî. Tu wana muhafaza bikê û tu wê cîhada wa me bêxê şirîkê wê cîhadê tu me jî ji wan xêr û bereketa wana ke tu mehrûm neke ya Rabbî û tu me bêxê alîkar ji wana kê re bi duayê xwe bi malê xwe bi canê xwe bi temamê alîkariyê xwe ya Rabbî tu me bêxê alîkar ji bo wan musulmana û me bêxê şirîk wê cîhada wana kê wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa alihi wa sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.